Ez dengbêj Miryem, Şirnexê me navçeya bê şebabê me ji gundê Mezrayê me. Emrê min 45 sal ye. Lê ez sala 88 a da gundê xwe koçî Mêrsînê bûme. Pênc sala ma me li Mêrsînê. Mêrsîn ne warê me bû, kesê me tê de tune bû. Metrepolê Tirka bû. Me got em xwe bidine aliyê xwe diha çêtir e. Em piştî pênc sala şûnde em hatine Wanê. Niha jiyana min li Wanê berdewam dike. Pênc zarokê min hene. Malxwê min miriye piser zarokê dixwe me. Jiyanekî çiqa binê nexweşî û halê de bî dîsa jiyana me xweş e. Em heme nav hev de ne. Mala me ya dengbêjê hebû. Mala me ya dengbêja jî niha qepat kirine û em hemî ji hev belav kirine. Em dixwazin dîsa mala me dengbêja bête nav hev dîsa em dengbêja xwe bikin. Dengbêjiya min çawa dest pê kir? Dengbêjiya min Berê de ez dengbêj bûm. Ez zarok bûm, Salihê Wusif cînarê me hebû dengbêj bû. Min digote dayika xwe ez ê herim min şevbêrka Salih. Kiça min digot befir hatiye, mîtroyek befir hatiye, tê çawa derkevî. Ji ber ku Salih dengbêj bû, min hez dengbêjiyê dikir, rihê min de dengbêjî hebû. Min digot ez herim şevbêrka Salih. Min dengbêjiya xwe nîvî ji Salih hilda. Hezarê wî lê mixabin. Heta niha ji ser hinde jina he bandora malbatê he nadihêlin jin dengbêjî bikin. Lê şanskî ku ez herim nava dengbêjê mêr de dengbêjî bikem ew şans tune bû. Lê ez berbûka bûka bûm. Ez diçime berbûkiya narîna dibêjim, diçime daweta strana dibêjim ku ez herim wekî zalama ser sazê strana bêjim ew şanskî we çine bû. Kurê tiyê min cem bû min got Tahir silav û rijê xwe zêra dişînim. Min got Tahir dengbê ez ê bimirim dengbêja min here binê axê. Were ez ê strana bêjim tu bi xwe bêje. Min digotin Tahir nivîsî niha grûba wê heye Koma Asmîn, niha grûba wê heye Saziye. Ama ew stran ew emek min da. Min dikarî min jî wekî zelamekî stran gotiban derkeva me sazê û li ser dikê min stran gotiban lê ew çi nebû. Piştî hingê sala 2007 de bû ev bawerim. Yanî ez bêjim malbat jî qarşiyê min hat. Hekî berê xwe sil kiribin jî Ne qencekê bi dijî ew sûcê wan nebû, civak wisa bû, civakê netêla tu jin derkevin. Ez niha malbata ewa ku li qar ew însanê ku qarşiyê min hate ez wana sûçdar nabînim. Ez nabêjim çima qarşiyê min hatin. Çimkî civak wisa bû. Lê niha na ama ez min nava partiyê de cih girt, min nava saziyê de cih girt, min dengbêjî kir tu kes qarşiyê min nehat. Ez wê çendê temamê malbata xwe hemiçka silav û rêzê xwe jê re çîm. Zaf baş bû. Çaxê malxwê min mir, vêca zarokê min hûr bûn diçûne mektebê. Ê min jî nedikarî herim nava gel de strana bêjim deng bêjim. Min jî perde dikêşa ber der û pencerê dixwe digirtin û min perde dikêşa ber pencera xwe min dengbêjê xwe mal da digot. Min dengbêjê xwe mal da digot. Min wê çeqê derd û kulê xwe derdikirin. Ê hekî min dengbêjî nekiriba ew derdê min dîti, ew olayê bi serê min hati. Belkî ez vê gavê niha li vê derê nebam ez sax jî nedimam. Lê min bi dengbêjî Ema ez bi temamê bangê li malbatê jina hemiya dikim. Ew ê ku jina wan bît, bûka wan bît, kiça wan bît, rihê wê de dengbêjî hebît. Ez wekî dayikekê hîviyan ji wan dikim, ricayê ji wan dikim. Bila her kesek pêşiya kiça xwe, jina xwe, bûka xwe berde dengbêjî hebûna me ye, dîroka me ye, tu tişta dengbêjiyê de şerm hebî tune ye. Bila her kesek bê dengbêjiya xwe bi kar bînît. Temamê jin Ji rê dengbêj banga min wa heye. Dengbêjî serpêhatiya me Kurda ye, hebûna me ye, dîroka me ye. Ku dema ez dengbêjiyê dikem ez temamê jiyana xwe ya min derbas kirî nexweşî ça tu birînekê derman bikey. Dengbêjî wisa ne. Lê dîroka me heta vê gavê jî bi qelem û deftera nehatibû nivîsandinê. Em bêjin ev stranê em dibêjin hemû serpêhatiyê me Kurdan, hemû serê me hatiye. Lê bi qelem û deftera nehatiye nivîsandin, dengbêja heta vê derê aniye. Ku dengbêja neynavan, ew şêx û melayên me hatine kuştinê, hatine girtinê, ew olayên me çêbûne, ew hemû niha winda bûbûn. Tu kesî nezanî, bi qelem deftera nehatine. Lê dengbêja heta niha vê derê ew dîroka xwe parastiye. Em dengbêja xwe jî keyfxweş in. Mala me dengbêja girtin got em ê bigin çanda Kurda ji dest bînine derê, yê dengbêjiyê terk bikin. Yê malê xwe de rûn nexwarê, na. Eyn ba min dengbêj, mala dengbêja hebît, tu nebît. Eyn ez ê dengbêja xwe bi kar bînim, eyn dengbêja xwe bikim. Tu kes nikare riya dengbêja deng bigirîtin. Yanî min nava ez silavê xwe Rojmîn Başkan re dişînim. Me nava hilbijartinê xwe çiqa xebat dikir, min her roj êvarê şevbêrka dengbêja min dengbêjî dikir. Yanî ku mala dengbêja bête qepatkirin bêjin me çanda we qepat kir tiştekî wisa tune bû. Çanda me mala dengbêj de min cilê fîstanê me tê de hebûn, gîtar û saz tê de hebûn, şel û şevkên mêra tê de hebûn. Ev e bûn hatin girtin, başqa tiştê mala dengbêja din e. Ama çanda me windakirin bû. Ema bila her kes vê baş bizane tu kes nisan nikar çanda me ji destê me bîn te derî. Çiku Xwedê em Kurd dane dinyayê. Em çawa ji heme azmana re rêz digirin dere ew ji zimanê me re rêz bigirin. Ez ê strana Salih û Nûrê ji we re bêjim. Salih û Nûrê tabî her kesek strana wê farqlî farqlî dibêje. Lê min ev strana Salih û Nûrê ji Salihê Ûsiv halê bûye. Min Salihê Ûsiv hêj ez deh salê xwe min gel Salihê Ûsiv ev strane jê halê û Salihê Ûsiv jî ev strane ji dayika xwe Sînemê halê bûye. Min Sînem nedî bi çaxê Sînem min dît dibêje 80 salî bûye. Belkî ev strane sed sala pêşan ha hatibî te gotin lê ev strane min ji Salih halê bûye. Strana Salih û Nûrê. Digot Salih û Nûrê duhmam û pismam bûn, jin û mêrê hev bûn. Zulm li Salih hatiye kirin, bi sala bin zulmê de maye û hatiye girtin û hatiye îşkence kirin û li malbata wî hatiye kirin, li gundiyê wî hatiye kirin. Heft mêr heft mêr dibê ji terefê dewletê ve bûne wekî jî tema niha bi gotinê dengbêj e yanî ez ne ya wî zemanê me Salih û Yûsif ji me re digot. Salih dibî nadikê di Salih zaf aciz dibî diçît her heft mêra dikujîtin. Çaxê dikujîtin tê direvî tête mala xezûrê xwe Nûrê li mala bavê xwe dibê Salih xêr e dibê wela ew ê zilm li me dikirin me heft mêr kuşt nes hatin. Dibê Salih tu kî ve biçî tê bê girtin. Dibê Nûrê ez jî zanim ez dibê me girtin. Dê radibîtin çek û rextê xwe dibe sawcî ber sawcî hakîma didanî. Dibê ew ê zilm li min dikir min kuşt. A tu min digirî tu zanî, tu min dikujî jî tu min dizanî. Radin 109 sal ceza didene Salih. 109 sal çaxê ceza didene Salih. Ê Nûrê tê teve tabî 109 sala kê zîndan ne min te sax. Zêrê Nûrê zaf hebûne. Gotiye dayika xwe xurca zêrê min derbixene. Ez ê rem kiralî qatîla bigirim. Ya bi rişwetê bîn ya bi kuştinê bî ez ê Salihê xwe ji hefsa Diyarbekir derêxim. Radbîtin zêrê xwe dibe dide te heft heşt genca dibêjin herin. Eva zêre yan hûn dê sawcî hakîma bikujin Salihê me derbêxin yan hûn ê rişvet bikin. Çaxê diçin sawcî hakîma dibînin Nûrê li gel ciwanekê diçît çaxê diçîtin sawcî hakîm zêrê Nûrê dibînin rişwetê distînin. Nûrê wan zêrê xwe hemiyan dide te Salih dide te sawcî hakîma dibên em ê Nûrê seba xatirê te em ê Salih berdin 109 mêr jî hefsa Diyarbekirê de ne em ê we her 109 mêra jî seba xatirê te berdin. Dibê Nûrê jinekê zaf bede bûye bi gotinê Salihê Ûsif ji me re digot. Digot rabûne 109 mêr seba xatira Nûrê û xwerca zêra berdayne û seba Nûrê. Debêja wê çaxê jî dedîqodî hebûne, nebaşî hebûye. Kesê negot seba zêra Nûrê mêrê xwe da berdanê rişwet kiriye. Gotiye Nûrê çûye li gel hakîm sawciya keniye falan qesê nebaş gotine. Lema Nûrê tu daye berdanê. Gotine Salih. Nûrê dibêjî Salih dibêjî tê Nûrê Xwedê ez zanim direwe lê dibêjin tas da mîre ev erdê kevt çi şikest çi neşikest nav dinyayê kevt. Xwedê nava me Kurda de dema jinekê nav jê here û mêr wê jinê qebûl bike dibêjin haşa ew mêrekî nebaş e gere ew mêr di gund de çi nebîtin. Lê ev nave hate ser te Ez neşim te qebûl bikim. Dibê nexêr tu dinyayê de tu min naberdê. Dibê tu naberde vêca Nûrê bêjte Nûrê vêca stranê xwe tavête ser xwe Salih. Were Nûrê dibê Saliho pisma mere mala babê min mêvanî wî Wala weze cihê Salihê pismam deyn me oda jorî serê banî wî Wala Salihê pismam nehmêra dikujî çek û rextê xwe ber sacî hakima danî. Ax Salih oy loy oy Pismam oy loy Dema haliş malyan o loy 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 Wala Nûrê dibe Saliho pisma sûra Diyarbekî jê ra dibin kevrê birî wî. Wala tava sêwereka xwe pan hata li ser zivirî wî. Wala Xwedê xira bike mala van hakiman û sawciya. Wala sehd û nehsa ceza edama Salihê me dibirî wî. Ax Salihoy loy Pismamoy loy Dema hal ji maliyan o loy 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 Wala nûrê dibê wezê here misê bîna xopa li têlê xêm. Wala wezê zerê sitiyê xwe derê xêm. Wezê kira li qatîla bigirin bila herin. Wala serê ve hakiman û sawciya li pelê xêm. Wala bila serê Salihê pismamê min ji hebûsxana Diyarbekir ax derê xêyên. Ax Salih oy loy oy oy pismam oy loy oy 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 dema hal ji maliyan o loy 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 loy. Wala Salih dibê nûrê domamê Wala dilê min şewite kele kela behra Wanê Wala vê sibê kelek û keleyvana kelek û qayikê xwe berdanê Wala nûrê domamê tu nehatiye hefsa Diyarbekir ser tê danê Wala doman tu wa hatî Ji min dixwazî her sê berkê xwe yê jin berdanê Ax denûrê lê Dot mamê lê wê lê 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 Dema hal ji malyanê lê wê lê lê lê. Eman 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 lê wez gulo me wez gulo me wez gulo me wez gulo ka bafale me Kemal sizin bê fayde me Dewela we zê layqa dînê babê xwe me Ex Heyla gulo tê ji bêriyê wê Hecî Mûsa ço pêşiyê wê Go gula ba fele min ê sûnd xwariye sûnda qesemê Ez ê gula ba fele birevînim bime zozanê jorî ser hewiyê Ex Gulo dibe wez gulo me gulo dîneyê mez gulo me gulo dîneyê Wala wezê davû dane me xwe bişehedîneyê Temamê dewletê dejne bi ya pê bihesîneyên Wala zilm û zora Mûsa begê ser gula ba fela diket Bila bi çavê serê xwe bibîneyên Eman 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 Nema nema lê wez gulo me Heyla gulo tê zozana ya war û qotîka wan dermana ya Dala qola zêra girê dabûna mercana ya wa Go Musa begê tu di danê min bikişînî bi kêlbetana ya wa Tu porê min bibirî bi gîzana ya Wala gula befele zûnd xwariye sûnda qesemê Digo gula bafele nayê te ser dînê we yê bisilmana Xema nema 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 lê wez gula me ex Gula bafele dikarim bi çîrokê bi kurtahî serî de bijim. Gula bafele kiçeke file bûye, fela geznexê bûye. Gula Bafala, Mûsa Begê axa bûye, sê jinê Mûsa Begê hebûye. Gotiye Gulo eli hezê te bibem bi xwe bime ser hewiyê lê tu dê bûye bisilman. Gulo jî gotiye di dinyayê de ez nabime bisilman, ez çawa dînê min çi ye ez ê ser dînê xwe bijîm, ser dînê xwe jî bimirim. Çiqa neke dibê tu wellahî tu du danê min bibirî bi kêlbetana, tu porê min bibirî bi gîzana. Ez çi car nayime ser dînê we yê bisilmana. Ev jî strana Gula Bafala bû lê çîroka wê dirêj ez hemiyê nabêjim.